شێروانê Kurd Hacî Bixurcî. Ji nava Kurdên li navenda Anadolê dijîn jî gelek kesên mêrxas derketine ku mora xwe li dîrokê dane. Lê bi piranî ew di tarîtiya dîrokê de mane. Ne Kurdên koçber ne jî yên Kurdistanê vê yekê dizanin. Yek ji van kesan jî Hacî Bixurcî ye, yanî Heco ye. Serhildana wî û hevalên wî jî kêm tê zanîn. Bi Hacî re nava gel de Heco jî tê gotin. Bi xwe jî ji êla Omeriya Girêdayî Federasyona Reşî ye. Yek ji hevalên wî yê nêzik jî Mustafa Tozo ye, yanî Qere Mustafa ye, ku ew jî ji êla Têrikya ye. Di salên 1917 de artêşa Tirk dixwaze Heco bişîne Kurdistanê û şerê li hemberê Kurdan pê bide kirin. Ew firar dike û tê mar. Ji bavê xwe re dibêje ez naçim Kurdistanê û hember birayê xwe şer nakim. Piştî vê rojê rêya çiyan digire û serî hildide. Bi tevahî 17 salan li dijî pergela Mustafa Kemal şer dike. Têkiliya wî Çerkez Ethem çê dibe. Ethem dixwaze wî têxe nava artêşa xwe, lê ew vê yekê napejirîne. Pişt re têkiliya wî bi tevgera Şêx Saîdê Pîran re çê dibe. Nûnera Şêx tê Cem Heco û dixwaze ku ew beşdarî serhildana wan bibe. Lê ew vê yekê qebûl nake û soza alîkariya sîleh û Cebilxanê dide wan. Bi hevalên xwe re wê soza xwe pêk tînin. Bextê Romê tune ye. Heco heta sala 1933 de li dijî Atatürk şerê xwe dewam dike. Li gorî agahiyên îdare mecmuasî dide, Heco û hevalên wî di nava van salan de bajarek, du navçe û 210 gund desteser kirine. 27 caran rê biriye. Yek ji van jî rêya Atatürk e. Notu du kes revandine û du kes kuştine. Taybetmendiya Heco ya herî mezin parêzerê gundî û xizanan bû. Ew dijminê pergel û axayên heremî bû. Ji axa û dewletê bi zora distand û li gundî belengazan belav dikir. Teklîfa Atatürkê ku dixwaze wî bike parlamenter red dike, lê di dawiyê de bi rêya hevalê Atatürkî ji herema ew bi soza efetê xapandin û di herê engoriyê teslîm dibe. Pêş di çend mehan di zindanê de dimîne, tê îdam kirin. Wekî her serhilderekî Kurd kes nizane gora wî li ku ye. Piştî têkçûna serhildana gelek malbatên têkiliya xwe bi Heco re heyî ji tirsan paşnava xwe kirine Öztürk. Hacıya habu kendira Mustafa Kemal dar babu Vakta xebera Hacı Efendi dakate sergundi reşiya Ali bagu kosebeki yalif meşabu Devere swarago Düşmana kharago Devere swarago Kavda Varyanteke dijî li ser Heco Wisa ye. Li gorî kevneşopiya heremê dema nûçeya îdama Heco tê, malbat, xizim, dost û cîranên wî hefteyekê şînê dikin. Pişt re malbata Heco dibêje em herin destgirtiya Heco bibînin. Du erebeyên hespan koç dikin û dihêrin gundê şerefliyê ku bûka xwe xemgîn jî bibînin. Lê dema gundên Nasirliyan dibîne ku bavanê Hecoya têne şînê. Ji tirsa dewletê zarokan kom dikin, wan temî dikin, de ku herin mîvan kevir bikin. Ew naxwaze ku xizmên wan bên gundê wan û serê wan bi dewletê re bikeve belayê.
زارok mêvanan li pêşiya gund didin berkeviran. Mêvan vêyekê fêm dikin dizîvirin ser bîra mala Hemîd şîna xwe bi xwe dikin û paşê vedigerin mala xwe. Varyanteke dî jî wisa ye. Dibêjin dewleta Tirk dixwazin Hacî Bixwecî bibin leşkeriyê. Gazî Hacî Bixwecî dikin. Li Hacî Bixwecî naxwaze herê leşkeriyê. 17 sala li hemberê dewleta Tirk serî radikê. Li derdora Enqereyê Konyayê serhildaneke gelekî mezin dike. Ji dewleta ra Tirk re dibêje ez naçim leşkeriyê li hemberê birayê xwe Kurd şer nakim. Lê birayê Hacî Bixwecî rahê û bavê Hacî Bixwecî Mistê Hacî dibêje dewlet birehme here teslîm bibe. Lêbelê Hacî Bixwecî teslîm nabe. Dibêje ez Kurdim bi Şex Seîd û rêhevalî wî re ez ê çawa şer bikim. Di sala 1916 de şer dest pê dike. Zabitên dewleta Osmanî tên ku ciwanên Kurdan bibin û bibin leşkeriyê. Lê Hacî naçe û li hespê qeswar dibe û ji wê derdikeve û niha serhildanî dest pê dike. Yek we naxwazin herin eskeriyê jî yanî leşkeriyê jî hemî gundî li derdora Hacî kom dibin. Li gor ku tê zanîn Hacî Bixwecî qet zirarê nade gundiyan. Li gor ku tê zanîn dibêjin ji wan Tirkmenan pere distandin didanin yê feqîrê gundiyên Kurd û 17 salan bi qeçaxî jiyaye. Neviyê wî İsmet İnal jî wisa dibêje gelekî niheqî hatiye kirin. Kesên ku tên wî bikujin jî qet destê xwe nedaye wa leşkeran. Papîrêm rojekî tê gund dehdefa wî de jî Elîbek heye. Elîbek jî dibe ger rojekî bimirim bila ji destê mêrxasekî wisa de ez bimirim. Piştî vê gotinê Hacî denga dike û naxwaze Elîbek bikuje û vedigere. Piştî vê ewkê dewleta Tirk leşkerê xwe têne gund. Pişt re Hacî û rêhevalê xwe ji gund derdikevin. Piştî ku leşker wan dişopîne Bixwecî denga dike. Hûn hemî bêsûcin hele bila ew yüzbaşî derkeve pêşî. Ger ez mêjî wî nexim diqet ez nemêrim. Piştî vê yüzbaşî pir ditirse. Hacî Bixwecî 6 sala li Qerejdağê dimîne. Qerejdağ jî nêzî gundê Haymanayê. Haymana jî niha jî navçeya Enqereyê ye. Li vê derê bi Mustafa Tozo re dibe yek. Lê mixabin Tozo sal 1924 de di davika Tirkan de tê kuştin. Neviyê Tozo jî Mustafa wisa dibêje. Tozo û hevalê xwe li gundê Karsakê malê jineke muhacir talan dikin. Ev jinek jî diçe ba Atatürk. Atatürk pişt vê guhdarkirinê son dixwe ku Tozê bigire. Li gundê Palan jî gazî Tozo dikin. Ger hûn derkevin em ê we efû bikin. Gava Tozo derdikeve ew rêhevalê wî didin ber fîşek û gulêya. Laşê wan dikin erebeyan de gund bi gund digerînin. Paşê wan derve dikin û wisa dihêlin. Bixwecî di navenda Anatoliyê de umîda gelê Kurd e. Hûn ji kî bipirsin ew qehreman e ew wêrek e ji ber ku zengîna distan dida feqîrê Kurd. Devere swaraga düşmana xaraga Li gor arşîvên dewleta Tirk ev dê tebavê sal 1922 de Atatürk ji Enqereyê berê xwe dizê Konyayê. Di rê de Hacî Bixwecî dikeve pêşiya wan de. Lê Hacî Bixwecî ji wan gelekî dûr e ji ber vêyekê
top و gulê wa nagîjin Atatürk. Vê bûyerê li hemî derî vedişêrin. Piştî vê bûyerê dewleta Tirk tê gund dibêje ger win Hacî bi xwe jî nedine min ez ê va gundan teva hilweşînim û bişewtînim. Ji ber ku gundî jî pir ditirsiyan gazî bi xwe jî kirin, bi xwe jî dilê gelekî wan şewtiya û teslîm bû. Sal 1933 bû û Hacî bi xwe jî 40 salî bû. Lê gava ku dibêje teslîm nebûye dixwaze xwegerantî bike ku nê kuştin. Hacî deh hîvan di zindarê de dimîne. Axayên derdora gund gelekî ji Hacî ditirsin. İmzeyê xwe didin hevdû de ku ew were îdam kirin. 3 rojan bi dar ve dimîne. Kesê ku derdorê de diçe û tê çavê wan bi girî dibe. Lê mixabin nikarin wî ji dar ve daxînin erdê. Ji ber vêyekê serhildarê navenda Anatolyayê diçe ser dilovaniya xwe. û di stran û loriyên xwe de jî wisa dibêjin. Habû Hacî Efendiyê min habû. Tabûr tabûr ji ber Efendî rabû. Mal şewitiyo min got çi bi te hato qenebê çepxanê di peşta te de tevabû. Were siwaro dijminan bi xaşî xaro. Koçerên Hacî Efendî didûne. Li miratê Enqerê nexweşûle. Mermiyê Hacî Efendî îna nekir. Kostekê saeta a zincîrê ji dilê. Were mîro min got dijminê xaro. Li hêlûnê bejna Hacî Efendiyê zirab çirpiyê zeytûnê. Wexta li berda kendirê dawistandin min digot heyfa te maşûna te bemrê va xatûnê. Were siwaro dijminan bi xaşî xaro. Lê li hêlûnê û lê li hêlûnê kireciyê welat tê me kir ma meşînin tu tutûnê. Ez keçike malê gebelek nas nakim çikê herin bigerin bînin çerkezê Hacî Efendiyê wê xatûnê. Lalo tu axmeniyê nakî te çima kawa dijmin anî şûnê. Wê de here çawiş qurban te çi bîsto çînkasê kotî gemarê raheştî saeta û zincîra pîsto. Mal şewitiyo destê Hacî Efendî medin hilmî bi yarê bikî hilmî bi destîyo. Haho were siyaro dijminê xaro. Ji çavkaniya Sedat Ulugana ANF û Özgür Politika.comê